Toreya Sûriya mafê mirovan ragihand ku 69 dêrên xristiyaniyan ji destpêka şoreşê ve hatine armançkirin. 41 ji wan ji aliyê rejima Esed ve 11 ji wan dêran bûne baragehên leşkerî. Toreya Sûriya mafê mirovan duh raportek belav kir û têde ragihand ku 69 dêr bi belge hatine armançkirin ji aliyên nakokiyê li Sûriyê ve. 41 ji wan ji aliyê rejimê ve 11 ji aliyê rêxistinên radîkal, 6 dêr ji aliyê rêxistina Daeş û 5 ji aliyê Eniya el-Nusra ve hatine armançkirin. Her wiha 15 dêr ji aliyê çekdarên bi ser opozisyona Sûriyê ve û 2 dêr ji aliyên çekdarên Nenas ve hatine armançkirin. Piraniya wan dêran li parêzgeha Homsê ne. Toreya Sûriya mafê mirovan da diyarkirin ku 11 dêr bûne baregehên leşkerî û rêveberî. 6 ji aliyê rejimê ve 2 ji aliyê rêxistina Daeş, 1 ji aliyê Eniya el-Nusra û 2 ji aliyê hêzên opozisyona Sûriyê ve bûne baregehên leşkerî. Toreyê di wê raportê de çawaniya danheva agahiyan û belgekirinê û zehmetiyên dirêya belgekirinê de dan diyarkirin. Her wiha da diyarkirin ku piraniya wan dêrên ku hatine armançkirin li navçeyên dibin kontrola opozisyonê de ne. Dê dawiya wê raportê de Toreya Sûriya mafê mirovan rejima Esed tohmetbar kir ku ew rejim dixwaze şerê Sûriyê weke şerekî taîfî ji cîhanê re bide diyarkirin. Berova jîveyekê rejima Sûriyê tenê xwe diparêze û her kesê daxwaza mafeke siyasî bike, rejim wî armanc dike bêyî tekez li ser ola wî.